Baş e dîsa Kurd dibêjin wek wê ew jî hema kar bêjin cîhan bi dor e, mirov li jêr e yan li jor e. Tamam. Ê me ez dibêjim a yekem a ki te got yanî çep û rast ez dibêjim belkî ser guhertina cî ye. Yanî cihê însan tê guhertin te dîyo ki pêşiyê me carna dibêjin dibê însan teyrê bê Bê bas ke. Yanî ez belkî ser guhertina cî bes a jêr û jor mana wek wedayê yanî wedayê madî rewşa yanî jiyana însan yanî mumkin însan rojekê di xweşiyekê de be di desthilatîkê de be di cîkî bilind de be di cîkî yanî gelek ji destê ya derdikevin mumkin rojekê têkeve misan feqîrhal bibe wedayê ya nexweş bibe kêm bikeve têkev tengayê dijî. Yanî ti car cîhan bi wed'ekî istimrar nake, bi însan re berdewam nake. Her wê yanî rojekê wê xweş be, rojekê wê kêmayî jî hebe. Rojekê tê însan gelekî dilxweş be, tê kêfxweş be, tê jiyanê hemûyî rengîn bibîne û rojek din wê bê xemgînî ye, zehmetî ye, xwedêneke nexweşî ye, yanî tiştê wê ev e. Ez dibêjim ev mewzûyê jêr û jor bêtir ser yanî ser wed'ê madî tê gotin.